Ayetna bixwînim ji nameya Îbraniyan beşa 12 guh bidin gotina Xwedê dibê çi. Îcar li gor ku ewrekî evqas mezin ê şahidan hawîrdora me girtiye, em jî her giraniyê û gunehê ku bi hêsanî xwe li me dipêça ji ser xwe bavêjin. Bi bêhna fireh wê hevbezîna ku li ber me ye bibezin. Em çavên xwe em çavên xwe bidin ser pêşeng û temamkarê baweriya xwe Îsa. Wî ji bo şahiya ku li ber wî bû xaç ragirt, ragirt ser xwe û şermî bi tiştekî hesab nekir û li milê Xwedê yê rastî rûnişt. Ayeta sisiya dibêje, Îcar li ser wê bifikirin. Li ser wê bifikirin yê ku di jiraberiya mezin a gunehkaran ragirtiye da ku hûn newestin û di dilê xwe de sist nebin. Ez hêvî dikim gotina Xwedê ji bo me teva zelal bê, naskirî bê, lano Xweda dixwaze tiştekî îro bide me. Xwişk û birayê min, nameya Xwedê ji me re îro bi vê navê hane ye. Çawa em neyên hilweşandin? Keyfe keyf yani bi erebî dibê çi? Çawa? La nenhedim. Teqrîben yani çawa em karin hevbezîna xwe, vê sîbaka hanê, vê heyata xwe di îmana xwe mesîhî de em çawa karin em berdewam bikin bêyî ku em bên hilweşandin bidûn en nenhar ev rast e. Keyfe yumkin en nukmil dûne en nenhar. Heger bi va pirsê hanê heger tu karî bê di nav xwe û nefsa xwe de bersiva wê bide. Xwe di nav xwe û nefsa xwe de pê bifikire. Çiqas car di jiyana xwe yê ruhanî de, di eleqeta xwe bi Xwedê re, çiqas car ji dêvla ku jiyana te eleqeta te bi Xwedê re seyranek bê, seyraneke ruhî bê, hat guhertin û bû çi? Bû sîbaqeke istinzafê wilo ji te tê xwar, tu kêm dibê, roj bi roj tu kêm dibê, tu diwestê. Ji dêvla ku seyraneke xweşiyê bê, seyraneke şahiyê bê, roj bi roj tu diwestê, tu dişkê, tu dikevê. Çiqas car te bi kelegermekê dest bi tiştekî kir û piştî wê te dît ku tu westiya, tu teebî. Te dît ku gavê te yek bi yek li dûv hevdû sist dibin. Tu nema wek berê, tu nema wek berê kelegerm î. Navbera te û Xwedê de tu dibînî ew kelegermî nemaye. Çima? Ji ber ku tiştekî heye te diwestînî. Wexta ku tu ev tiştê hene bi te çêdibin, gelo ew riya ku tu tê de dimeşê tu pê difikirî gelo mişkile mişkile di rê de ye? Rê mişkile ye an jî ew barê ku te li ser piyê xwe bar kiriye û tu pê dimeşê, tu pê dibazê ew mişkile ye? Kîjan ji wan? Mişkile di rê de ye an mişkile di wî barê ku te te xwe bar kiriye? Kîjan ji wan mişkile ye? Û dema ku tu dibazê, dema ku tu kar dikê, çavê te li ser te'ba te ye an çavê te li ser armanca te ye, hedefa te ye? Heger wexta ku tu bi eleqeta xwe bi Xwedê re tu dibazê, çavê te li ser te'bê ye ji ber ku helbet te'b heye, çavê te li ser wê te'bê ye an çavê te li ser dawiyê, hedefa ku tu dixwazî bigihî de, çavê te li ser kîjan cihê ye? Nivîskarê Îbraniyan ev ayetê hê goma xwendin, ew ji me re neaxifê li ser seyraneke ruhî, lê li ser li ser xebatekê, li ser berxwedanekê, li ser berxwedaneke ku nefisdirêj e, nefesa wê dirêj e. Berxwedaneke heye û em Kurd berxwedana me ji roja roj de nefesdirêj e. Xweda dixwaze di têkiliya me bi wî re jî bi vî rengê hanê nefesa me dirêj bê, dirêj bê. Em zû bi zû newestin. Westebûn helbet heye lê em ji dest xwe bernedin. Tiştê ku Xweda kiriye nav destê me de Xweda naxwaze ku em zû bi zû ji dev wêna berdin, ji dest xwe berdin. Dixwaze ji me re nivîskarê Îbraniyan dixwaze ji me re bide xuya kirin ku ev sîbaka hanê bi hewceyî sebrê ye, bi hewceyî hişyariyê ye, bi hewceyî azadiyê ye. Bi hewce ye ku nerîna te thabit bê li ser Mesîh. Heger nerîna te wek ku Bitrus xwest gote Mesîh got ez jî dixwazim wek te li ser li ser behrê bimeşim. Mesîh got tê de were. Dema ku hat ji ber ku çavê wî li ser Mesîh bû, ji ber ku baweriya wî bi gotina Mesîh dihat, ew li ser behrê meşiya. Lê dema ku li hewîrdora xwe nerî, dema ku dît ya ez Butros ez li ser avê dimeşim, dema ku bi xwe fikirî, dema ku li hewîrdora xwe meyzand, dema ku li pêlê behrê nerî, ew şist bû, bi baweriya xwe yê şist bû û bin av bû. Xweda dixwaze ku ew hişyarbûn li cem me hebe û çavê me, nerîna me li ser wî sabit be, em li ser wî ranekin. Yanî dixwaze ku ji me re bi rengekî dijî bêjî. Jiyana Mesîhî ne ew pêşbaziya lezê ye, sibaq sur'a, lê pêşbaziya ewleyiyê ye, sibaq eman e. Heyata Mesîhî ev e. Yek bi yek her bawermendek dixwaze ku ji êdî zêdetir ewle be yanî emîn be. Sibaq di vir de ye. Ne eno kî berî êdî dest pê bike û kî ji ê ji ê di bêtir yanî kî ji ê di bêtir bike. Na. Kî ji ê di bêtir ewle be. Em tev dixwazin ku ev daxwaziya me be. Serkeftin çawa em karin bi dest xwe xînin? Em karin bi dest xwe xînin dema ku sebir li ba me hebe, em sebir bikin wek Nivîskarê Îbranîn behsa Mesîh dike, dema ku em sebir bikin û terkîza me li ser Mesîh be, serkeftin em ê di vir de em ê çêbikin û em ê bibînin. Wexta ku em dizanin ino di têkiliya me bi Xwedê re westabûn heye û mumkin e em hilweşin, en nenhar. Teyb em çi bikin da ku em negihên wê derê? Dema ku em biwestin em neyên hilweşandin. Em daxwaziya ku Xwedê kiriye nav destê me de, daweta ku Xwedê bangî me kiriye pê em ji dest xwe bernedin. Em çi bikin? Reqem yek, ew ji me re dibêje, dibê ewrekî mezin evqas li hawîrdora me hatiye pêçandin. Lena sehabe min eş-şuhûd miqdara hâzihi muhîta bîna. Nivîskar li vê derê ew ji me re dixwaze ku bêje ku şahide li pêşiya me ne, şahid li pêşiya me hene, yanî ew berî me di vê riyê re derbas bûn û ev baweriya hanê û ev westebûna hanê ew jî derbas kirin. Ew nabêje ku hinek li pêşiya me hene li me sêr dikin, muraqeba me dikin. Na. Dibêje kesin hene berî me di vê riya ha re derbas bûn û bi ser keftin. Jin û mêrên ku bi bawerî jiyan kirin, aşû bil îman, di rewşeke gelekî zehmet de, di rewşnî gelekî zehmet de, di rewşnî mumkin e ji rewşa me xerabtir jî, lê ewan berdewam kirin. Pir cara ketin, lê ji nû re rabûn, rabûn û keda xwe û rêya xwe berdewam kirin. Ew pêşbaziya hanê berdewam kirin. Nivîskarekî li ser baweriyê nivîsand û got, Bawerî ew ne gaveke ku mero di tariyê de bavêje. Lê bawerî ew gava ku di ronahiyê de tê avêtin. Yanî ez zanim ez çi dikim. Ez hişyar im ji vî karê ê ku ez dikim. Ez zanim çi li pêşiya min heye. Ez zanim di kî jariyê re ez derbas dibim. Ez zanim min bi kê bawer kiriye. Ez dizanim bê ez çi dikim. Ji ber vê ya dibêjê gaveke di ronahiyê de tê avêtin. Heta dema ku ew ronahiya hanê wekî çirûskekê ye. Zanîn çi yanî çirûsk? Çirûsk yanî daw xafit. Çirûsk yanî besîs mîne nûr. Heta ku ew ronahî wek çirûskekê bê jî dîsa em karin gava xwe tê de bavêjin. Yanî bawerî Meşeke bi Xwedê re ye. Meşeke ku tu bi Xwedê re bi bawerî tu dimeşî. Heta dema ku ronahî gelekî zeîf bê jî lê tu dizanî şivanê te, rêberê te Xweda ye, ji ber vêya tu gava xwe tu zanê davêjî ku derê. Nameya Korontos ya yekemîn beşa deha ayeta 11. Şandî Bûlis ji me re dibêje dibê evê hanê tev yanî di nameya Îbranîn de beşa 11 ji me re li ser gelek mirovan dibêje ew ew yanî ew ra mezna ew ew ra bawerî sehabet şuhûd ew ra şahidan ew sehabet şuhûd ê ku li ser wa dibêje navê we yek bi yek di beşa 11 de ji me re dide xuyakirin. Bûlis dibêje. Di namayê Korontos de dibê evê hanê tev tiştê bi wan re çêbû îro ji me re mînak in, mîsal in. Ew tiştê ku bi wan re çêbû, ew zehmetiyê ku derbas kirin, ew riya ku tê de meşiyan, ew ji bo me mînak in. Ji bo wilo Rihê Pîroz rê da ku ew bêne nivîsandin, rindiyê wan û xerabiyê wan. Ji me re rê da ku ji me re bêne nivîsandin, îro di nav destê me de bin. Hatin nivîsandin ji bo ku me temî bikin. Kutibet li înzarîna. Em ê ku dibe em gihiştine dawiya dawiya dinyayê. Ji bo me hatine nivîsandin da ku ji me re mînak bin, da em karîbin û em zanîbin çawa riya xwe em berdewam bikin. Wexta ku dibêjê ew reke mezin yê şahidan li hewêrdora me heye, ew dixwaze ji me re bêjê em ne bi tenê ne. Tu ne bi tenê yî, ez ne bi tenê me. Berî me hebû û bi me re jî aniha ne û yê piştî me jî hebin. Dixwaze bêjê te tu ne tenê yî. Em parçek in, em parçek in ji wê çîroka rizgariya ku berdewam dike. Nehnu cuz min qissat xelas mustemirra. Em parçek in ji wê çîrokê. Berî me hebûn, ana jî yê hene, xeyrî me gelek hene û piştî me jî yê gelek hebin. A di diya jî dibêje her barekî ji ser xwe bavêje. Dibê em her barekî û ew guneha ku bi hêsanî li hewêrdora me girtiye em ji ser xwe bavêjin. Nivîskar navbera guneh û bar navbera wa yanî temyîz dike. Dixwaze bêje ne her tiştê ê ku li li di riya te de disekinê ew guneh e û ne her tiştê ê ku dikeve riya te de û dikarê di ser re derbas bibe ew ji te re helal dibe an jî çê dibe. Wek ku Bûlis dibêje dibe her tişt li pêşiya min heye û ez dikarim bikim lê ne her tişt layiqî min e. Kul şeyî yehillu lî lakin leyse kul şeyî yuwafiq. Ne her tişt layiqî layiqî min e. Bar dibe ku çi bê? Bar dibe ku te xwe bi tiştekî gelekî pê ve îltîzam kiriye. Gel îltîzameke gelekî zêde ji te re bûye bar. An jî tirseke gelekî mezin heye di dilê te de ji tiştekî, ji rêyekî, ji kesna. Tirseke gelek mezin di dilê te de heye. An jî guneh te berê gunehe kiribû, te tiştek kiribû û te tobe kir lê hîn heya aniha tu pê dihesê tu bi zemb dihesê. Tu pê dihesê ku nehatiye efûkirin. Hîn te ew barê hanê rakiriye. Dibe ku bar ev ê hanê bin. Azadiya Mesîhî di ku derê de ye? Azadiya Mesîhî ne dûr de ye tu çiqasî te çiqas rakiriye. Lê azadiya Mesîhî di wir de ye, di wa biryarê ê ku te daye tu çiqas tişta ji heyata xwe berdê. Çiqas qerar, biryar te dane ez ê vê ji dev ez ê ji dev vê berdim, ez ê ji dev vê berdim, ez ê vê adeta hanê terk bikim, ez ê vî tiştê hanê mekim. Azadiya Mesîhî di vir de ye. Ne tu çiqasî te bar kiriye, te çiqas xwendiye, te çiqas tişt kirine, te çiqas tişt ji heyata xwe berdane, te çiqas terk kirine, te çiqas adetê ê ku ne li gor daxwaziya Xwedê ne, te ji heyata xwe avêtine. Asisiya jî dibêje em bi bêhna fireh em berdewam bikin. Bi bêhna fereh. Gotina Yonanî ji xwe jî ev bi zimanê Yonanî hatiye nivîsandin. Gotina Yonanî mana wê ne Bi nefeseke dirêj tu tehmûl bikî. Ev mana wê ne. Bi nefeseke dirêj tu tehmûl bikî. Ne ew kelegerma a di wê deqê de û piştî wê xelas dibe. Û çiqas ji vê heye. Ev kelegerma hanê gelek mirov derbasî dêra dibin, gelek mirov diçine îhtîfalata û di dema morxa de, di dema gotinê de kelegermek wa digirê. Xweş e. Gotin xweş e. Çap kulîlî heye û di wê kêliya hanê de Ya Xwedan min dilê xwe da te. Ya Xwedan ez ê wilo bikim. Ya Xwedan û biryara didin. Piştî ku ji wir derdikevin, yaw min çi kir? Yaw min çi got? Yaw ma ez qasî vê gotina hanê bes qasî vê biryarê. Ew kelegerma hanê ew a wê deqe ye. Lê gotina ku li vê derê dixwaze ji me re bêjê ew tehmûlkirina bi nefeseke gelekî dirêj. Tu bimînî, tu berdewam bikî. Yaqûb dibêje di beşa yekê de ayeta çara Bila sebir karê wey temam hebe. Sebir. Bila karê wê yê temam hebe. Yanî karê xwe bi temamî bike. Meznahiya ruhanî nayê pîvan bi çiqas zû te dest bi tiştekî kir. Çiqas zû te biryarek, qerarek bir. Lê meznahiya ruhanî tê pîvan çiqasî te tehmûl kir û te berdewam kir. Zehmetî, xweşî, firehî, tengayî tev di ser te re derbas bûn û te hîn berdewam kir. Bi vê tê pîvan. Li vê binere, li vê bigere. Çiqas zehmetî, çiqas tengasî hebin ez ê hîn berdewam bikim. Çima? Ji ber ku çavê min ne li ser îmkaniyatê min e, çavê min li ser Xudan Îsa Mesîh e. Ew ê ê ku bi rihê pîroz hêzê dide min. A çara jî ev me dibê a çara dibêjê çavê me li ser Mesîh, çavê me li ser Mesîh dibê çavê me li ser serek û temamkarê baweriya me Îsa. Nazirîn îla reîsel îman we mukemmilîhî Yesûa. Çavê me ne li ser rewşên me ye. Çavê me ne li ser nefsa me ye. Ne li ser derfetên me ye, îmkaniyatê me ye. Çavê me heta ne li ser xwişk û birayên me ye. Çavê me li ser Îsa Mesîh e. Îsa Mesîh ev ê ê ku hêzê dide me, ê ku ew destpêk û dawî ye, ew e ê ku elfa û omega ye, ew e ê ku hêzê dide me di vê riya me de. Ev riya tu tê de dimeşî, tu bi hewceyê quwetê yî, bi hewceyê hêzê yî. Tê ji ku derê bînî? Tê ji cem min bînê, tê ji cem Ebû Îlyas bînê, tê ji cem Ebû Şêro bînê, tê ji cem kê bînê? Ji cem Mesîh ew dide te, bi rihê xwe yê pîroz. Şagirtan re got ku. Got bimînin, bisekinin, sebir bikin heya kengî? Heya hûn rihê pîroz distînin. Dema hûn rihê pîroz distînin hûn ê çi bistînin? Hûn ê hêzekê bistînin. Dema ew hêz hûn bistînin, hûn wê hêzê bistînin, ê hûn ê çi bikin? Hûn ê şehedebûnê ji min re bikin. Hûn ê bibin şahid ji min re li her derê. Îca Mesîh ew e ê ku hêzê bi rihê xwe yê pîroz dide me. Terkîza me dema ku em terkîz bikin li ser Mesîh, Êşekê lexo nake, êşekê winda nake. Lê dihêlê ku mana wê hebe. Tu dizanê tu ne bi tenê yî. Tu dizanê kesek bi te re heye û tu dizanê ev ê ê bi te re ye, ew jî êşek kişandiye û tehm kiriye. Qenc dizanê êşeka te dikişînê tehma wê çi ye û dizanê çawa te jê derixînê. Çawa bihêlê tu berdewam bikê bi ser ku êşek heye, bi ser ku tengasî hene. Ew dizanê çawa rê bidê te, rê bidê ber te û çawa alîkar bê bi te re û bihêlê ku tu hîn berdewam bikî. Êşekiyê hebê, zehmetiyê hebin, tengasiyê hebin, tilpekî, eseratiyê hebin, her tiştê xerabiyê hebê. Ji ber ku dinya bi xwe di tariyê de ye. Tu çi bawer dikî ji vê dinya a ku di tariyê de ye, di nav destê yê xerab de ye? Tu çi jê bawer dikî ji xeyrî xerabiyê pê ve? Ji ber vê hanê tu bi hewceyî quwetekê yî da ku tu vê rî temam bikî. Nivîskarekî dîsa got, dibêje, Dema ku em çavê xwe li ser Mesîh terkîz dikin, êşek winda nabe, lê ew êşeka hanê dibe çi? Dibe dibe meşeke ku mana wê heye. Bi Xwedayekî ku dizanê tu bi hewceyî çi yî. Bi vî rengê hanê tê guhertin. A pêncaw a dawî jî dibêjê da ku hûn newestin. Da ku hûn neyên hilweşandin. Dibê di ayeta dawî de îcar li ser wê bifikirin ê ku di jiraberiya mezin a gunehkaran ragirtiye da ku hûn newestin û di dilê xwe de sist nebin. Westabûna rastî ne di bedenê de ye, lê di nefs di nefsa te de ye. Bedena te erê di teebê, te hinekî xewkê teeb herê. Lê dema ku di nefsa te de teeb hebe, tu xewkê, tu xew nekê, tu bi tu bi rojan xewkê. Ew westabûn naçe. Ji ber vê halê derman ne tenê di rehetiyê de ye. Derman di wir de ye dema ku tu mijûl bibê, te teemmel di Mesîh de, ew Mesîhê ê ku bi ser keft. Ew ew Mesîhê ê ku bi ser ket, ew ew Mesîhê ê ku di wê riyê de derbas bû, ew Mesîhê ê ku mirin mexlûb kir, ew Mesîhê ê ku ev riya hanê bi serkeftin derbas kir û temam kir û dizanê êşeka te çi ye û dizanê tu bi hewceyî çi yî. Di wir de ye vehesiyet. Wexta ku tu tê de tu li ser wî terkîz bikî, çavê te li ser wî bî û tu hêzê ji wî bistînî, tu quweta xwe ji wî bistînî. Dema ku tu bi wî re didê û distînî, tu dilê xwe jê re vedikî, tu jê re dibêjî ya Xwedan ev e êşeka min. Ew dizanê. Lê wexta ku tu jê re dibêjî, yanî tu jê re dibêjî ya Xwedan were alîkariya min bike. Ez destûrê didime te, ez heq didime te, tu alîkar bî bi min re. Eşeya di beşa çilî de ayeta 29 dibêje ew ê ku westiyaye Xwedê çi didêye de? Quwetê didiyê de, qudretê didiyê de. Û ew ê ku quweta wî nemaye ew desthilatiyê dide yukessir şiddeten ji wî re. Desthilatiyê didê wî re. Ji bo çi? Da ku berdewam bike. Xwişk û birayê min em dibazin lê em ne bi tenê ne. Erê em dibazin lê em ne bi tenê ne. Barê me giran e. Lê ew barê hanê em dikarin bi ser wî barî de em dikarin berdewam bikin. Bi ser ku bar heye em dikarin berdewam bikin. Çima? Mesîh ew wî barê hanê ji ser me radike, barê xwe didê me. Ew barê me dibe, barê xwe didê me. Wek ku di Încîla Meta de dibêje, hemû kesê westiya wî bargiran were cem min û ez bi hesiyê didim wan. Wexta ku em tên ba wî na, em barê xwe didênê de ew barekî xwe barê xwe yî sivik didê me û em bi wî barê hanê berdewam dikin. Em zeîf dibin, em diwestin lê çavê me li ser wî ye. Ew ê ê ku zeîf nabe, ew ê ê ku nawestê, ew ê ê ku serket, ew ê ê ku mirin û her tiştek di vê dinyayê de mexlûb kir. Pêşbaziya me, sîbaqa me An jî pêşbaziya rastî ne ji wî re ew ê ê ku bi hêzekê dest pê dike, bi quwetekê dest pê dike. Lê pêşbaziya rastî ji wî re ye ew kesê ê ku bi ewleyî dest pê dike û temam dike. Yanî ev sîbaqa ya ku tu tê de, ev keda ya ku tu tê de tu dikê, ev meşa ya ku tu dikê Ne ji wî kesê ew kesê hanê ê ku tê de dixwaze bi ser keve, yentasir fîha, ne ew kesê ê ku zû bi zû dest pê kir. Çavê xwe nedêne ser wî. Çavê xwe dêne ser wî kesê hanê ê ku dest pê kir, mumkin e pişistbûn dest pê kir lê berdewam dike. Çi tê ber çavê me di vê derê de? Wexta ku kîvroşk, em li Qamişlo ji dîcê re dibêjin kîvroşk, kêrgi, erneb û em em ji Silhfê re dibêjin em dibêjin em bêreq hûn jê re dibê çi? Ha? Temam. Ew min re nayê gotin. Wexta ku her du sîbaqek di navbera wan de çêdibe. Em dibînin kî kî dirimihe? Ew reqa hanê digiyê dawî. Ev ê din geriya çû vir û çû vir û çû vir di dawiyê de rêke din girt. Lê kî ye êgo giha dawiyê? Ewa a ku bi hêdî dest pê kir û bi emanet ne rêya xwe ji destpêkê heya dawiyê ser wê riyê ma. Ser wê ma bi ewlehî rêya xwe temam kir. Ev ê din mumkin e bigihê dawî lê çû gelek ciya. Çû gelek ciya. Ji vir çû vir û ji vir çû vir û ji vir çû vir giha berî wê ra û dîsa vegeriya. Dawî de ewa a ku îcar Serkeftin di wir de ye. Dema a ku dema ku em dest pê bikin mumkin e piştbûn lê bi ewleyî em berdewam dikin heya ku em bigihên dawiyê. Em li pê bisekin xwişk û birayê min û em spasiya Xwedayê xwe bikin. Ev Xwedayê ê ku nahêle em em bên hilweşandin. Nahêle ku em şist bibin. Ku em şist bûn jî ew quwetê didê me. Ew alîkar e bi me re. Çavê xwe bi min re damirîne. Navbera xwe û nefsa xwe de bifikire çiqas car tu westiya, tu şist bû, çiqas car te got ez nema berdewam dikim, ez nema karim. Çiqas car te dît rêya ku tu tê de dimeşê ne mumkin e tu temam bikî. Ne mumkin e tu vê rêya hanê temam bikî ji ber ku gelekî zehmet e. Barê di vê riyê de te radikê gelekî giran e. Tu nikarî di bin wî barî de temam bikî. Tu bi xwe zanî, tu bi xwe dibînî barê te gelekî giran e û rêya li pêşiya te gelekî zehmet e. Xweda dixwaze ji te re bêjî Berî te gelek di vê riyê re derbas bûn û gihiştin. Bere çavê te li ser min be. Ez im ê ku ez hêzê didime te. Ez zanim êşek gelekî mezin e. Bar gelekî giran e. Ez zanim gelekî zehmet e. Tu bi tenê nikarî. Ji ber vê ya dilê xwe veke ez ê hêza rihê pîroz bidime te û ez ê rêberiya te bikim û her tim ez ê bi te re alîkar bim. Lê tenê ewle be, emîn be. Tê bikevê, lê dîsa ez ê te rakim û tê berdewam bikê. Heya ku te destê xwe kiriye nav destê min de ez te bernadim. Bera destê te di destê min de bimîne. Lano ez ti carî te bernadim. Ez ê bi te re me. Ez bi te re me û ez ê bi te re bimînim. Çiqas tengasî hebe. Çiqas tilpekî, etherat hebin. Ez ê bi te re bimînim. Heya tu bigihî dawî. Û ez û te bi hev re em şa bibin. Em te pîroz dikin hey Xudan leno tu hêja yî, bi rastî tu hêja yî. Em navê te pîroz dikin û bilind dikin. Spasiya te dikin ya Xudan ji bo her tiştê tu bi me re dikî. Xêr û xweşiya te, alîkariya te, rêberiya te, desthilatiya ku tu didê me hey Xudan, te spas dikin. Em dizanin em ne musteheq in. Lê ji ber ku tu Xwedakî pîroz î, tu ji me hez dikî, ji ber vê ya tu didê me. Ji ber vê ya Xudan tu destê me bernadê. Tu bi me re alîkar î. Di her tengasiyekê de destê te me radikî, me ji wê tengasiyê derdixînî. Leno tu Xwedayekî ewle yî, tu Xwedayekî emîn î, tu Xwedayekî pîroz û hêja yî. Em navê te pîroz û bilind dikin ji aniha heya dawiya dinyayê. Emîn, emîn.